Silav Evîn, Silav, tu çawa yî baş î? ez baş im, spas. Tu çawa yî? Ez jî baş im, spas dikim. Tu bi xêr hatî vîdeoya me. Û ez dixwazim tu piçekî ji me re behsa xwe bikî, behsa karê xwe bikî, behsa jiyana xwe bikî. Erê tu kî yî Evîn? Mhm. Navê min Evîn e. Ez 25 salî me û ez ji Almanyayê me û ez bi normalî li bajarê bi navê Heidelbergê dijîm. Lê niha ez ji bo sê mehan li Danîmarkayê dijîm ji bo karê xwe. Erê. Mhm. Û tu ji Almanyayê yî lê malbata te ji ku derê ye? Malbata diya min ji Riha ye û malbata bavê min ji Meletî ye. Ha, ji Meletiyê ye. Hmm. Erê, min fêm kir. Baş e. Û tu çima Kurdî hîn dibî Evîn? Min xwest hînî Kurdî bibim ji ber ku ez Kurd im û dema ku ez zarok bûm min Kurdî şorê nedikir û niha ez dixwazim Kurdî baştir dielimim. Erê, erê, min fêm kir. Û te kengî dest bi Kurdî kir? Te kengî dest bi Kurdî kir? Ez ji sala borî vê hînî Kurdî dibim û min çilê dest pê kir û niha asta min bê didu ye an intermediate. Erê. Û li gorî te di Kurdî de tiştê herî zehmet çi ye ji bo xwendekarên biyanî an ji bo xwendekarên ku qet Kurdî nizanin? Carinan gelek peyvên hene yanî mesela ji bo peyvekê 10 an 12 peyvên cuda hene. Erê rast e. Carinan piçekî tevlî hev e. Erê rast e. Rast e. Erê. Erê di Kurdî de ji bo tiştekî gelek varyasyon hene. Rast e. Erê, erê rast e. Mixabin. Erê û ji xeynî wê, ji xeynî wê çi zehmet e? Ji xeynî vê carinan kengî gramatîk nû heye ez divê ez gelek gelek peyvên nû binivîsim an ez nizanim. I need to memorize Erê divê ez erê ji ber bikim, divê ez ji ber bikim. Erê rast e. Erê peyvên nû, gramera nû. Û tu pêşniyazên te çi ne? Mesela ji bo xwendekarekî nû dixwaze Kurdî hîn bibe û qet Kurdî nizane, pêşniyazên te çi ne? Divê ji ku dest pê bike, çawa bike, çi neke? Tu çi pêşniyaz dikî? Divê mesela divê peyvên nû binivîsin ji ber ku ez her tim peyvên nû dinivîsim heta ez van peyvan dizanim û divên divê stranan Kurdî guhdarî dikin ji ber ku ev jî pir baş e û û niha mesela ez pirtûkên Kurdî dixwînim. Ev jî pir baş e. Kengî ew dest pê bikin yanî ne ez çawa dibêjim don't be shy ji ber ku mistakes happen. Erê mecbur, erê you have to. Erê em bibêjin şerm nekin, don't be shy. Ne şerm Erê nekin, erê şerm şerm nekin. Erê û şaşî normal in, mistakes are normal. Erê şaşî normal in. Erê Şaşî normal in û her mesela her roj an her hefte di rojekê de deh. Deqa an 20 deqa peyvên nû dubare bikin. Ew jî baş e yanî rûtîn lazim e. Erê, ji bo her zimanî ne tenê ji bo Kurdî. Erê, ji bo her zimanî divê tu her roj hindik hindik. Erê, rast e. Tu zanî di Kurdî de gotinek heye gelekî xweş e. Ew dibêje bila hindik be bila rindik be. So let it be little but good. Erê ji bo xebata Kurdî jî em dikarin bibêjin bila hindik be bila rindik be. Not too much piçek lê her roj. Rast e. Erê, rast e, rast e. Mhm. Û di malbata te de kî bi Kurdî şore dike, kî bi Kurdî xeber dide Evîn? An jî kî xeber nade, kî şore nake? Um, niha di malbata um, min de her kesî Kurdî şorê dike ji ber ku du xwişkên min hene û niha ew jî hînî Kurdî dibin. Mhm. Û ez bi normalî bi diya xwe re û bi pêrika xwe re Kurdî şorê dikim. Erê û ez bi wan re pratîk dikim. Erê bi wan, erê bi diya xwe re û bi pîrika xwe re. Erê. Ez û min fêm kir. Dema ku tu zarok bûyî, zimanê mala we Almanî bû? Erê. Bi normalî Almanî şorê dikir Mhm. û niha kengî tiştekî zehmet e ez dîsa Almanî şorê dikim lê Erê. divê ez Kurdî pratîk bikim. Erê min fêm kir. Ede niha bi gelemperî wek generally bi gelemperî Kurdî ye lê dîsa jî hûn car caran Almanî jî şore dikin. Rast e? Erê rast e. Erê min fêm kir baş e. Û piştî ku te dest bi Kurdî kir û te dest bi axaftinê kir, dayika te çi got, pîrika te çi got, tê bîra te? Ew pir kelecan in ji ber ku em, zimanê me pir it's important. Erê girîng e, gelekî girîng e. Erê. Girîng e erê û ew dixwazin ez hînî Kurdî dibim û ew dixwazim ez rast hînî Kurdî dibim yanî bi gramatîkê rast e bi peyvên rast Erê. in ji ber ku carnan ew jî gramatîkê nizanin Erê, rast û e. ji ber wê ew dibêjin kengî tu bi mamosteya te re hînî Kurdî dibî tu baştir hînî dibî. Erê rast e. Erê, normal e hemû em çawa bêjin hemû axiver wek speaker hemû axiver gramerê nizanin. Yani dizanin bikarbînin lê ew nizanin çima. Erê. Gelekî normal. Erê hemû di hemû zimanan de ev problem heye. Erê di îngilîzî de jî, di almanî de jî heke tu ne mamoste bî, tu nizanî ev çima wisa ye. Rast e. Erê. Erê. Û em nizanin çawa hîn kirin Erê hîn mesela. bikin. Erê rast e. Erê. Ji ber ku tevlî hev e û ji ber wê kengî ez zarok bûm min gelek ziman şorê dikir Erê. û malbata xwe nizanî çawa mesela belkî sê zimanan so it's a lot. Erê zêde ye. Erê. Ew erê malbat difikirin sê ziman bi hev re zêde ne. Erê û ji ber wê ew dixwazin ez niha Kurdî hînî bibim. Erê min fêm kir baş e. Erê. Û xwişkên te kengî dest pê kir piştî te. Erê ew piştî min dest pê kirin Hı hı. ez difikirim di. Yanî Sala borî. yek sala borî yek cotmehê û yek ez ne bawer im belkî tebaxê. Erê û te ji wan re got hûn çima dest pê nakin? Erê min dest pê kir û paşê min got dersên pir xweş in û min pir yanî zû hînî Kurdî kir. Ez Bûm, erê ez zû hînî Kurdî bûm. Ez zû hînî Kurdî bûm û min got yanî te jî hîn bikî. Bibe erê tu jî hîn bibe. Erê. Erê erê baş e te baş kiriye. Erê û ji xeynî wê ji xeynî Kurdî tu di jiyana xwe de çi dikî, hobiyên te çi ne, tu bi çi mijûl î? Ez niha staj ji bo sê mehan staj dikim. Li şirketekê marketingê Erê. û ji xeynî karê xwe ez hespê min heye an meyna min heye. Erê. Ez gelek li dervê me di daristanê û ez li wir dimeşim kuçikê min heye Ha ez erê. bi wê re dimeşim an ez bi hevalên xwe re qehweya vedixwim an û ez gelekî dansê an sporê gelekî hez dikim. Û tu dixwazî werî Rihayê an jî Meletiyê? Plana te heye? Erê ez dixwazim werim Rihayê, Merdînê. Bakurê Ez Kurdistan. erê ez dixwazim bajarên cuda bibînim. Ji ber ku min ez kengî ez piçûk bûm ez çûm Meletî û Erê. Rihayê lê it's been a long time. Erê. Erê demek berî demeke dirêj bû. Erê berî demeke dirêj bû. Erê ez meha borî çûm Rihayê. Gelekî xweş bû. Erê Riha gelekî xweş bûye. Gelekî xweş bûye. Erê her der kesk bû û ne gelekî qelebalix bû. Sûka wê pir xweş bû. Xwarin gelekî xweş bûn. Goştê wir pir xweş bû. Îsot xweş. Erê her tişt pir xweş bû. Erê Erê, rast. kêfa min ji wir re gelekî hat. Min ji wir hez kir. Erê. Divê ez dîsa biçim wir. Erê niha gelekî xweştir e. Tu zanî gelek cihên nû hene û cihên kevin gelekî paqijtir in. Sûk gelekî xweş e. Derdora gola masiyan gelekî xweş e. Erê. Û gelek dar hebûn. Min nizanî gelek dar hene. Gelek kesk bû. Erê. Erê ez difikirim ez vê parkê nas dikim Erê bi xweş e. bi golê bi Gola gelek masî Masiyan. hene. Erê Gola Erê. Masiyan. Erê derdora Gola Masiyan. Mizgeft hene û turbe hene, rast e turbe hene û cihê Pêxember Brahîm heye. Erê xweş e, gelekî xweş bû. Min pir jê hez kir. Erê pir xweş e û divê ez jî werim Mêrdînê ji Erê ber ku çima? ev jî pir xweş xuya dike. Erê rast e Mêrdîn jî xweş xuya dike lê problem çi ye? Divê tu havînî neyê Mêrdînê, neyê Rihayê ji ber ku gelekî germ e. Erê. Erê rast e. Biharê xweş e, biharê, payîzê. Erê, piştî vê mehê tu nikarî bimeşî, tu nikarî derkevî gelekî germ Erê rast e. e. Heke tu werî. Biharê an jî payîzê were. Erê baştir e ji ber ku li biharê her der yanî kesk e lê ne pir germ e. Erê ne pir erê kesk e û ne pir germ e. Lê havînê erê ne kesk e û germ e. Rast e. Erê havînê Mêrdîn zer e. It's yellow. Erê ne kesk e zer e. Ji ber ku gelekî germ e hemû giya ziwa dibin. They dry. Erê hemû ziwa erê hemû giya ziwa dibin. Mixabin. Mixabin. Min fêm kir. Baş e. Gelek spas Evîn. Civateke gelekî xweş bû mala te ava. Gelek spas. Spas xweş. Û tu dixwazî ji şopînerên me re yanî kesên ku YouTubeê dişopînin, temaşe dikin, tu dixwazî ji wan re çi bibêjî? Kurdî zimanekî gelekî xweş e û ez difikirim her zarok an her Kurd divê zimanê xwe hîn bibî û zimanê xwe şorê bikî û erê divê her kesî li stranên Kurdî guhdarî bikin û an pirtûkên Kurdî bixwînin. Ew pir it's very important to keep Erê, erê, the erê, language alive. erê Kurdî, erê ji bo Kurdî, erê divê her Kurd, her zarok, her mezin bi zimanê xwe şore bike, bipeyivê, biaxive û hîn bibe. Erê, rast Erê, e. rast e. Gelek spas Evîn û ez niha vîdeoya me xilas dikim. Mala te ava. Mala te ava. Gelek spas. Spas xweş.